تماشاوانên hêja her li ser mijara seredana Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan bû Diyarbekirê em dê biaxifin peyamên Erdoğan ku li Diyarbekirê dayê girtîxaneya Diyarbekirê got ew bibe müzexane her wiha bandor li hilbijartinan. Li gel cîgerê Serokê Giştiyê Partiya Sosyalîsta a Kurdistanê PSK Bayram Bozyel ku ji Diyarbekirê mêvanê min em ê qise bikin. Silav bote kekê Bayram. Silav بۆ تەکەکەی بەیرەم دخوازن دەستپێکێ دە بزانبم کەکەی بەیرەم گۆتارا کو سەرۆکۆمار ئەردوان پێشکەش کردی گەر تو نرخاندنێکی وێ بکەی گەلۆ دەهاتە چاوێرێکردن و گۆتارەکە وسا پێشکەش بکە و بێ پەیام بوون li گۆرا gelek kesan ku tu peyame girêdayî pirsa Kurd mafê Kurd di peyama xwe de negot fermo kek bayram. بقناعة من أردوغان وحكومة AKP هيفيا خوش كردان برينه تو هيفي كوان جي كردان دنگي كردان نمايه جبركو اف تابلويا 5-6 سال داوي شخو نشان دادا كو سياسة حكومة سياسة AKP يعني سياسة koalisyona AKP و MHP بتواهي لسر دجايتيا كردان هاتيه مشاندن 2015 وردا Türkiye hükümet iktidar ne tane li Hundur, li Dervejî, li Suriye, li embêjin Başûrê Kurdistanê û serserê herêmê emî siyaseta xwe li ser dijayetiya Kurdan ava kiriye. Ev siyaset jî bi tefaqa MHP ra guncav e ji ber ku piştê cardî 2015'dan, piştê 15'dan, piştê ku Türkiye dest bi siyaseta dijê Kurd kir, mehtacê MHP bû û heta meriv dikarê bêje ku ji wê rojê heta îro ji aliyê MHP ve wek dil hatiye girtin, êdî hevsarên hikûmetê ketiye destê MHP, ketiye destê Perinçek, ketiye destê Ergenekoniyan û ew xwîna xwe û em bêjin dahatuya xwe li ser neyaretiya Kurdan ava kirine. Ji ber vê yekê jî roj bi roj Kurd ji AKP dûr dikevin. Tenê li Kurdistanê nine İstanbul jî, metropol jî Kurd ji AKP dûr dikevin û numunawiya her min dixwest ez wê pirsê bikim kekê Bayram her wê min dixwest ez wê pirsê bikim yani gelo ev siyaseta ku di salên dawî de taybetî jî pişt îtifaka gel MHP AK Partî birêve dibe girêdayî pirsa Kurd Kurd vê hilbijartinê de ji AK Partî dûr dikevin AK Partî bi xwe jî yani vê siyaseta xwe xwe dûr dixe ji rastiya Kurd gelo nizanî ku di hilbijartinê de Kurd xwedî balansê ne bandora wê heye nirxandinan te bigirim kek bayram. Yani AKP usa ketiye nexebe ketan ku êdî em bêjin ciyê manevrayê nemaye, ciyê em bêjin vegerê, ciyê guhartina siyasetê nêştiye. Yani usa xwe bi MHP ve girêdaye ku usa qedera xwe teslîmê MHP û Bahçelî kiriye ku nikarê divê saetê de vegerê. Eger vegerê wê baweriye neda Kurdan û di aynı wextê de wê dengê aliyê Tirkan em bêjin Şivenistan û MHP bi hev re onda bike. Ji ber vê yekê niha bi qenaata min Erdoğan emî hêviya xwe li ser em bêjin bi destxistina aliyê Tirkan û em bêjin Tirkan û Tirkiye Nîjadperest li ser wî ava kiriye û elbette divê qeyrana aborî da jî dixwaze bi hîn hemlê xwe bi em bêjin zêdekirina meeşan û wekî din bi gavê din dixwaze rayê Tirkan zêde bike. Siyaseta Kurdan ez wisa dibînim. Dixwaze ji vîya zêdetir rayê Kurdan neçin. Ê ku heye mihafize bike. û yan jî dixwaze nakokî di serê Kurdan da çê bike ku dengê xwe nedin namzetên Serokkomarê yên millî tefaqa milletê yani Kılıçdaroğlu yan jî yekê din. Dixwaze nakokî çêke ku Kurd dengdarê Kurdan dûdil bibin, bêbiryar bibin ana Tirkî dibêjin qerarsız ewan zêde bikin. Kurd çiqasa bêbiryar bibin, çiqasa ji hêviya xwe em bêjin Millet İttifaqı, İttifaka Milletê dûr bixin, ev ya hesabê Erdoğan te yani
Erdoğan nafikri ku armacavi ne ve ku Ray Kurdan bistine armacavi ku Ray Kurdan zedetir neçe Millet İttifakı u neçe HDP u du dil bibin u bebriyar bibin. كي بيرم هروها كي بيرم هروها بالكيش يعني دي حمية هف بيفنين ما يقول قال بربرسين آك بارتي جو كردن ما كريدة وسوكي هي فيك هبو كود هاتنا في سردانا يا ديار بكيده اردوغان دي هن بيامين بوزيتيف بدا طيب تيجي قريداي زماني كردي يعني افيك دهاته تشاوري كرن ليه دوی درباره ده قطع خفتنک نبو يعني هیجان جی گلو مایل با خلق دیار بکری و جارکدن همان گوتارا ببهیزن دوی درباره ده گر فکراته بگرم Ya dibek ku tabi Erdoğan hin peyame xwe ji bo rojên pêş bihêle ji ber ku hîn helbijartinê re heft heştme maye û li gor pêvajoyê dikare hîn em bêjin mesajê nû bide hîn peyamê nû bide lê nûha heta meriv karê bêje ku basiretan wan jî hatiye girtin mesela em bêjin mamestoyê tayînkirina mamestoyê Kurd mesela em bêjin pirs dersên bijarte yê kurmancî yani divan meselan da jî karbûn çend tiştan bêjin yani ew bixwe nakin yani divê mesela Kurda xwe girtine ez ew dixwazim bêjim yani hêviya xwe birîne êdî tu tiştek naxwazin yani dikarin wihadan bêjin û piştê wihadê xwe neynin jî yani siyaset tiştekî wisa yerî lê ew jî nabêjin lê tabi pêş da dema hilbijartin nêzik bibe û dema em bêjin êdî em bêjin pêvajo bişe demekê krîtîk dikarin tiştê nû bêjin mesela hepsa Diyarbakır من دخلت سر وی بيجم كي بيرم اللي سر حبسا دياربكر تبخوجي تدوي حبسي دماي دي يك جوان كسايكو او اشكنجه او ظلم او تعديا كل بي زنداني هاتي كرن تبخوجي جياي اف يعني دناف غوتاراوي ده اف بيان بو ياكو تشتكي نوبو زندانا دياربكر ببي مزخانه جرينجي ابي يكي çıkasa bayram kerem Yani evji hewce nîqaşkirinê nuha tê zanîn ku 2010 da li Tirkiye referandum bû duê referandumê da gelên daxwazên pozîtîv hebûn ku Kurdan û aliyê Tirkan jî gelekê wan bi şiyara ku têr nake jî lê em dibêjin erê wê gavê piştgiriya vê referandumê kirin duê paketê da yek jê ew jî bû ew bûn ku xalek ew bûn ku ew em bêjin qedexa ku li hember derbekarên 12 îlonê doz mehkeme were vekirin ew rabe û hûn zanin ew rabû piştê wî serlêdana me çêbû me ji bo sûcdarên 12 îlonê em bêjin îşkenceciyên hefsa Diyarbekir me doz vekir ji bo Kenan Evren ji bo şirîgê wî yên hefsa Diyarbekir û em bêjin Kolordiya Diyarbekir û wekî din lê divê meselê da jî hikûmet bi îstikrar û bi biryar tevne geriya yani ew tiştê ku hewce bûn divê pêvajoyê da natin avêtin mesela derheqê Kenan Evren û hevalê wî da qasê ku hewce be doz nat meşandin adı wan divê demê da ev müze bûna hefsa Diyarbekir di rojevê da bûn û yek sebebê ku me piştgiriya wê paketa referanduma 2010 jî kir ew bûn lê ji wê rojê pêvetir jî tu gav nat avêtin tevê ku ev xwestina emî Kurdan bûn û heta xwestina hîn endamên AKP bixwe bûn mesela Milletvekiliye AKP Orhan Miroğlu parlamentoyê da ji bo hefsa Diyarbekir komisyonek çêkirin û em mağdurên hefsa Diyarbekir em çûn lûr me derbarê hefsa Diyarbekir de gelek agahî da ew ê raporekê dûr û dirêj hazir bibana û ji bo hefsa Diyarbekir û zilma lûr em bêjin ji meclisê da lêkolînê givatina meşandin lê piştê vê siyaseta van salê paşîn ew jî em bêjin bin palas hat kirin û hat ji bîr kirin nûha mesela hefsa Diyarbekir ev e ez dixwazim carî dubare bikim hefsa Diyarbekir sembola siyaseta dewletê ya har ya li dijî Kurdan e û ev zilm û neheqî herî zêde 12 îlonê da piştê 12 îlonê derba 12 îlonê da hat meşandin hefsa Diyarbekir her wiha
sembola berxwedana Kurdan ya li dijî zulm û zordariya dewleta Tirkiye jî yani du aliyê xwe ve mühim e. Hem sembola zulma li ser Kurdan e hem sembola berxwedana Kurdan ya dijî zulmê ye. Ji bo wê yekê em dixwazin wek sembol ev boçûnê me ev tecrübeyê me ev serpêhatiyê me em bêjin di hevsa Diyarbekir de werin parastin werin jiyandin neyên ji bîr kirin ji ber ku li wir bi hezaran canê me di hemezya me de jiyana xwe hûnda kirin hatin kuştin hatin qetilkirin li wir bi hezaran Kurd canê xwe dan seqet man û li wir dewletê esasen dixwestin îradeya azadiya milletê Kurd bişkîne tune bike lê ser neketin ev diyar e ji bo wê yekê em dibêjin bila hevsa Diyarbekir wek mizebê parastin li gor şert û mercin û em bêjin tiştê ku li wir qewimîne werin parastin ne ku li gor em bêjin çend rayedarên hikûmetê li wir were dîzayn kirin. Numune mesela ez her tim dibêjim Süleymaniyê da emna sor heye wexta tu dişî wê derê tu dibînî ku li wir çi hatiye serê Kurdan ew sêsebatî ew felaket ew zulm û zordarî. Mesela belki wediye Münihê li Almanyê daha hû kampê heye kampa Dachau wexta tu tişî li wir ew serpêhatiyê ku Yahudî çepgir bu halîfê Alman Naziyan hatiye serê wan tu dibînî û ew hişyariyek peyda dike ew zanebûnek peyda dike ku ew dîroka reş û tarî dubare nebe. Ji bo wê yekê yani ne em bêjin em dixwazin li wir bimîne û em biçin ew ê hefsê temaşe bikin. Em dibêjin neslê nû nifşê nû bila haya wan ji em bêjin derbasbûya Kurdan hebe tarîha me hebe çi hatiye serê Kurdan heta ê Tirkan û heta raya giştiya yê dunyayê haya wan jê hebe ku çi hatiye serê Kurdan û bo ku ev tiştê qirêj dubare nebin ew zindî bimîne ew ser piyan bimîne û wek bize heta li ser piyan û zindî bimîne. Keke Bayram ev êrîşên di gotara Erdogan de êrîşên hemberî Hedeb taybet jî hemberî Demirtaş bi binavkirin û êrîşa tund nirxandina te divê derbarê de bigirim yani ev edebiyata ku li dijî Demirtaş bi taybet tê bikaranîn yani nirxandina te ger li ser bigirim. Yani divê ez eviya bêjim ku Demirtaş ev saleke ev yani bu çend mehe mesajên pir balkêş û guncav dide çi ye Demirtaş bi eşkera û bi zelalî li hember şîddetê helwesta xwe diyar dike. Ev pir mühim e. Ev hereketa bu hereketa Kurd jî mühim e û ji bo aliyê Tirkiye jî mühim e. û ev qonaxekî nû ye ji bo hereketa Kurd ku em salan dibêjin esasen. Ev 30 sale 40 sale em dibêjin ku şer û şîddeta Kurdan xizmeta Kurdan nake aksê wî destê Erdogan û destê dewletê rihet dike û zirarê dide Kurdan û dewleta Tirkiye şîddeta PKK tenê li hember em bêjin min û te û HDP bikar nayîne li hember Başûrê Kurdistanê jî bikartîne li hember Awropa Yekîtî Awropayê jî bikartîne li hember emî heta Kılıçdaroğlu bixwe jî bikartîne yani em bêjin cem dibêjin mirîşka ku hêkê zêrîn dike yani tiştekî wisa yeketiye destê Erdogan. Selahattin Demirtaş em salan eviya dibêjin lê dengê me demek fêr nekir. Nuha Selahattin bi dengekê bilind eviya dibêje. Bi taybetî jî piştê ew êrîşa li Mêrsînê çend me qewmî ku ew tiştekî pir balkêş bûn, ew tiştekî îbretlik bûn ku belkî hikûmet jî wek tepsiya zêrîra digeriyan Selahattin divê manê da dengekî nû ye û divê manê da jî em bêjin dikare destpêkê wek destpêkê nû peyda bike di hereketa Kurda. Erdogan ji vê aciz e Erdogan ji PKK pir memnûn e bi qenaeta min siyaseta PKK pir memnûn e ji ber ku ji gor dilê xwe bikartîne û eger siyasetekê xeta Kurda bi taybet jî xeta HDP da li xetekê aşîtiyane û dijî şîddetê derkeve ew ê wan bixe tengasiyê ji ber vê yekê jî bi min ji ber vê yekê esasen ji Selahattin Bey acizin û aciziya xwe nîşandin. Spasiyatet kim Keke Bayram Bozyel cigire serokê giştê Partiya Sosyalîsta Kurdistanê PSK ji Diyarbekirê gelme.